Ez Şikrî Saedî Ehmed qutabiyê Kolîja Dermansazî her her wesa kêm endamekim ku Xuda Teala her ji destpêka bûna min ev kerema hene ya diyal min kirî. Elhamdulillah jiyana min eşim bime te wekî kesekî asayî û baştir derbas bît. Ne ramanê wê ew e ku min asteng nînin nexêr. Min gelek astengî teng lê demê ku tu razî dibî bi qedera xwe demê ku tu razî dibî tu Tu kesekî pêdiviyê îfad wicûda xwe bikey, tu yê berhevî her çalancekê, her hevrêgiyekê digel vê jiyanê bikey. Ke hilbijardeya min bû, bû beşê min hilbijardeyeke mirovayetî bû ya însanî bû. Çimkî ez kesekî wekî min amaje pê kirî her ji destpêka bûna min Xweda Teala ev tiştê tenê pirsqê min kirîne. Meselen kî mendamiyet îhtîmal e Ta radeyekî min muanata di kertê saxlemiyê de dîtîne. Fedemê min hedefa xwe jê girtî hedefeke însanî min dana min gotiye ez şêm rêka tibê di xizmeta vî kertê henê kem. Lewra rojana xwe ez çawa dixînim ev şêweyeke wisa dixînim ne ku bi têra beşê zankoyê biket yan jî ez bonê diket nexêr. Çînke ez zanim ez ê serederiyeke taybet digel hindek kesê taybet dikem ku Xweda Teala qedrekî gelekî mezin dayê ji ber vê çendê hemî hewla dem baştirîn şêwe di prosesa xwe ya xwendina nûke de derbas bim û li piştî derçûnê bime kesekî gelekî serkeftî. Li vêrê li geriyana ji derewê yan zanîn jiyana me ya serdem yan cîhana me ya serdem de bû du tewerê serekî zivirî din, du xalê gelekî serekî. Ya yekê ew bi rêka pertûka ye pirtûk ku ev jî bû mirikeke gelek bi zehmet e. Çimkî bû çî pirtûk pêdivî qulipandina laper ye. Min jî şiyanînin yanî bi şêweyekê baş û serederiyeke baş digel pirtûkeke min ke wek made çimkî nebûna desta. Lê sererayê vê çendî jî tanoke pirtûkxana min a mal yê zengîn e ev hebûna pirtûkêt min ê di jêderî her wasa pirtûkêt min ê di bîr û bawerî. Fe ev e nuqtayek e. Nuqta duyê ku ez gelek faydeyê jê dibînim ku bûm saneyê dire ew jî bikarînana sosyal medyayê ye yan jî bêjîn saytê di wer pêkirî ne. Ez gelek car seredana wezara sihê xaric dikim ji derve dikim meselen çi wezara sihê Ewropê bin yan jî wezara sihê me yê Şerq el Awsat bin yan jî heta ku dewletên Erebî. Ji ber evan her du rêka ez şêm babetê dixwe pêzanînê dixwe ba îxtisasê xwe zengîn bikim bi hebûna van ji derê tenê. Bi rastî horîkorîkirin digel min ket ez dinê ke behsê vî û zankoyê kem. Bi rastî ekê ji derveyê zankoyê gelek kes hene em neşên fedlê hemiyê ser xwe bikin lê ez di foksa xwe de me ser bî û zankoyê bî û zankoyê serokatiya min û zankoyê stafê min ê qismî ragirê min reîs qismê min her kesek her doktorekê min her mamostayekê min her kesekê ku li vêrê kar biket her hevalekê min bawer kin evan hemiya fedlekî gelekî gelekî mezinê hey heta ku ez wisa pêz derkevim. Min beşekê wextiyê hey ku ez pê Hindek peyamên îctîmaî bêjin yê sosyalî di sosyal medyayê di xwe de belav dikin ke torê civakî de ez çalak im, çalakvan im tê de ta radekî. Herwesa min grûpên cuda cuda yên genca hene. Ekîd ji bilî zimanê dayîk teban erebî û îngilîzî bi şêweyekî gelekî baş elhamdulillah ez ê musaytera im tê de û ta astekî ta radekî jî zimanê tirkiyê ez tê de yê baş im. Xwedê Teala ku tiştekî stîn beramberî bi şêweyekê gelekê gelekê berfireh tişta datin. Ji wan jî Xwedê Teala du tibil yê saxlem ku ez şêm kar pê bikem ed pey dodane min. Ip wan du sê tibil ez şêm pê kar bikem ez şêm karê dîzaynê temen li çilayekî ve dîzayner im jî kompûterî bi şêweyekê gelekê baş kar bînim. Her wesa me ya hey nivîsîn pênûsî ez şêm cihê desta pey karînim şêweyekê gelekê baş nivîsim. Bi giştî peyama min bo hemî genca. Hemî an jî bijîn el exlebîye dê çi ketin? Dê telebo du tişta ket. Dixwaza du tişta ket. Çi û çi ne? Keyfxweşî, es seade û çi jî û û serkeftin, necah. Kesekî serkeftî bî. Baş e dê çawa vê dikîn? Seadet yan jî bêjîn keyfxweşî demê tu razî dibî te razî dibî bi qedera xwe, tu razî bî ew tiştê beramberî te, ro te qenaet hebîtin ev tiştê ke eno di jiyana te de çêdibîtin hemî bi başiya te û bi xêra te ye te ev qenaete hebît bawer ke tu çi rewş de bî di kesekî gelekî keyfxweş bî xilo duyê serkeftin e. Heta ku gelek caran bêjîn peyva serkeftin ya pêkhatî şikeftinê. Fe bi me'na serkeftin ne wisa ne ye em hemî hez dikin serkevîn. Baş e boçî em hemî hez dikin serkevîn? Em hemî hez dikin serkevîn çimkî gehiştina serkeftinê ew zehmet e. Dê tu di rê rêkê de. gele ciro kevî, dê gele ciro şikeyî, îhana te bîtin, îhtiqara te bîtin. Bes bizane eger ev prosesa henê hemî, ev astengê henî hemî nebin, bawer ke serkeftinê çi watayê xwe nedima.